Xaneşînê dikarî ji me re çi bêjî şanoya Kurdî tu çawa dibînî? Ez gelek kelecan im ji ber ku Destana Moraşîn jî ez temaşe kirime. Programa festival jî ez temaşe kirim yanî xwendim. Gelek xweş a min çû gelek bala min kişand. Li ser axa min e festivala min a yekemin ez dikevim. Ya navneteweyî. Erê ya navneteweyî. Axaftina min pir baş nîne ji ber vê ez lebarina xwe dixwazim ji we. Bi kelecan im û bi kêfxweş im. Wisa. Ser çawa radin. Belê niha ev demeke dirêj û bi rastî jî ew qasî 5 meh 6 meh em xebatê wî dimeşînin. Ji bo me cihê kêfxweşiyê ye. Cara yekemîn e em festîvaleke navnetewî çêdikin wek Şaredariya Bajarê Mezin. Bi temamî ji 17 welatan nêzîkî 19 lîstika wê beşdar bibin. Ji ber wê yekê bi rastî jî eleqeyeke gelek mezin heye bo me cihê kêfxweşiyê ye wisa dibêjim me. Spas dikim. Mamosta hûn şanoya Kurdî li kê derê dibînin cîhanê de? Yan şanoya Kurdî bêguman di asteke xirab de nîne. Yanî ewa em demeke dirêj e karê ku li cîhanê jî tên kirin dişopînin û karê ku şanoya Kurdî jî dike. Ê bêguman gava ku di dîroka şanoya cîhanê didî ber hev û ya Kurda yanî ya şanoya Kurd didî ber hev ji bo me demeke hê nû ye yanî bi rastî jî lê di demeke ewqas kin de li astekî xirab nîne li gor min. Îro belkî hûn ê jî bişopînin yanî ewa ji gelek welatê biyan gelek komê cuda hatine. Ê karê me yê şanoyê jî di nav vê festîvalê de heye. Êdî wî ez hewce nake tiştekî bim ya qasa wî hûn dikarin bikin bidin ber hev lê bi tevahî dikarim bêjim astekî xirab nîne yanî. Spas xweş here min. Şanogerî jî yanê ew jî ewekî Kurdan e yanê ez dikarim bêjim heta şertekî me Kurdan e. Dengbêjî û şanogerî û govendî û hezkirinekî kurdewarî ye wekî kimlikekî ye wek nasnamekî ye wek hevdîtinekî ye. Îro mesela me stran gotin gencê me jî vêca şanogeriyê dikin. Ew jî rojnamevaniya xwe dikin. Her milê ve çi ji destê kî hat geleke mal bijî wek kêran e. Her kes milê xwe ve raneke wê bimîne te erdê. Me dest avêtiye dengbêjiyê, ewan jî avêtiye şanogeriyê, we jî avêtiye vî qestî. Înşellah em ê ser bikevîn. Me ku bi salan, bi hezar salan me ev pêvajoya hin aniye gihandiye îro wextê me nedikarî em kurdî tek tiştekî biçûk jî bêjîn. Îro ez mîkrofonê deme destê xwe strana bêjim nava şerê Amedê, şerê mezin, nava Wanê, nava soqaqê dêmekî em ser ketine. Bila kes vî tiştekî biçûk nebîne, şanogeriyê biçûk nebîne, dengbêjî hê meztir e. Nasnama gelê Kurd e, hebûna gelê Kurd e. Hekû dengbêjan ne gotibîna ne lorandibîna heta vî gavê niha Kurd tune bîn. Çimku dengbêjan dilê xwe de hebandin anîn mejiyê xwe de. Piştî sal û zemanan zar û zê cihê wan guhdarî kirin dîtin ku demek tiştekî ho heye. Serketine. Amaca me jî sadece serketine. Şanogerî jî ya me ye, govend jî ya me ye, stran jî ya me ye, em jî hene. Ez hîvîdar im kî jî zelamekî kurd, jin û mêr û keçikî çi bizane bi kurdewariyê de bona nasnama xwe, bona zimanê xwe bila bêje, bila bike. Şerê me şerê ziman e. Hindek caran dibêjin em îro roja ziman e gel em pîroz bikin. Ez bi hera xwe qebûl nakim. Ew ziman, ew kes, ew kesek ew ziman neda min. Xwedê da min ez kurd im. Kurd hame dinya, kurd jî mame. Ez bi hera xwe wî pîrozbahiyê qebûl nakim. Ez ji xwe her roj kurd im, ez ji xwe her roj xeber didim. Kî zimanê min daye min ez biçim bijîm evî ev ziman da min mala te ava ez te pîroz bikim. Xwedê daye me. Kes nikare ji me bistîne. Spas dikim. Spas dikim serkeftin bo we. Jin û jiyan azadî xêr li me ser çavan. Spas dikim. Dikarim çi bêjim? Dikarim bêjim ku piştî 35 salan şunda Festîvala navwelatî bêjin, navmiletî bêjin û bi piştgiriya ITI Enstîtuya Şanoyê ya Cîhanê bi hev re navnetewî û bi bi dehan em bêjin nêzî 18 şanoyên bi zimanê biyanî û pir zimanî. Em her çiqas zimanê me heta van salana rehet îfade neke jî qedexe jî bibe lê em bi xwe wexta bikin jî pir zimanî jî dikin sernivîs wê bi kurdî be û zimanê din be îngilîzî. Kêfxweş im helbet serkeftîbûneke şanoya kurd e jî ev û her wiha şanoya kurd jî ez jî wek şanogerekî kurd spasdarê wê ITI'yê me. Enstîtuya Şanoyê kêfxweşî ye, serbilindî ye ji bo şanoya Kurd. Ji ber wê jî kêfxweş im, serbilind im. Ji we re jî serkeftin dixwazim. Spas xweş serçav. Şanoya Kurdî cihek pir baş da ye bi ya min yanî salê dawiyê daha pir zêde pêşkeş ket. Di nav vî karî de kedên hevala jî pir hebû. Yanî ew li ser xwe sekinîn ji ber wî berdewam kir. Serkeftin dibêjim ji wan re. Ev atmosfer jî pir xweş e. Yanî lîstikên ji li dinyayê hemû dinyayê tên em temaşe dikin em pir kêfxweş in. Spas xweş. Taybetî ku deriyê wiha ê gerdûnî vedibin ez gelekî kêfxweş dibûm. Ji ber ku em tenê di nava xwe de biçekî lîstika temaşe dikin ên komên xwe yên Kurdî. Ê gava festîvalên wiha li dar tê xistin ê navneteweyî ji derve tên meriv tecrûbeyê wan dibîne û karê wan dibîne ev gelekî baş e. Em pir kêfxweş in îro jî ji xwe vekirina lîstika destpêkê ya vir e. Em gelekî kele gelekî kelecan in bi rastî. Hêvîdar im wê gelek xweş be. Em bêjin yazdemîn festîvala şanoyê ya navnetewî ya Amedê em pîroz dikin. Em gelek kelecan in ji ber ku çend lîstik hatine, 18 lîstik ji dervayê welat hatine. Em kelecanê em li benda hemîkan e û ez bawer im ê tiştekî xweş Lîstikê xweş em ê temaşe kin. Baş e hûn şanoya kurdî li kê derê dibînin? A ji te re min got van besa besa ne wisa deqeyek ne besa besa besa. Naveroka festîvalê zaf bala min kişand. Ya mesela ji Ukraynayê kes hene, ji ji Sudanê hene, Afrîkî hene, Kurdistanê ye li vê derê. Evane mesela ji bo diyalogek Ji bo ji bo aştiyê bi armanceke wisa bi wan re heye û tên vê derê panel jî hene, ne şano tenê heye, civatek li vê derê çêdibe bi vî hêlê de bala min dikişîne. Yanî xwastinek ji bo aştiyê heye. Mesela îro ji bo Tirkiyeyê jî ev xumamiya ew kê bi qediyana êdî ev aştî bi giştana encamekî. Yanî hunermend ewqas li dinyayê di nav şera binê tundiyê de ewqas êşî dikişînin, ê kuştî hene, ê surginkirî hene. Ev digel van teva jî de jî ev xwastina aştiyê li vê derê dîsa wek nûnertî, wek temsîliyetekî dîsa li vê derê xwe nîşan dide pir kêfan tê yanî. Wela kelecaniya min tune bira ê lîstikvan nehebe yanî ez nalêzim ez temaşe kim ez ê rexne kim ez ê qaxiz û qelemê xwe bidim destê xwe ez ê lîstika rexne kim yanî qet ne kelecanim yanî yanî bira Lîstikên lîstikên pir cuda cuda hatine ji welatan. Erê erê rast e yanî festîvalekî xweş e em lîstikê cûr bi cûr em ê temaşe bikin ji xwe diyalog e û ji bo aştiyê ye. Lê weke weke temaşevanek şanoya kurdî di çi astê de dibînî? Têra te dike şano? Xwedê şano ti car têra me nake yanî yanî ez ji ey şanoger im yanî nîv şanoger im yanî şanoya kurdî têr nake yanî yanî temam pêşveçûn heye û her ku çiqas diçe pêşve diçe lê dîsa têr nake divê ku bêtir bêtir hebe ciwan jî werin û şanoya kurdî bi pêş bixin. Belê belê ez pir serkeftî û bi kedkar dibînim. Rastî jî gelek hewceyiya me bi komên cuda ê şanoyê hene. Ji xwe dema em derdorê dinêrin gelek kêmasiyên me jî hene ji aliyê çand û hunerê ve. Loma çiqas komên me ên şanoyê wisa zêde bibin bes yek nemînin tim baştir e yanî. Ji xwe keda wan hevalan jî gelek zêde ye û em bi mereq her xebatên wan dişopînin. Yanî şanoya kurdî dilê min hebe min. Ev festîval ji bo şanoya kurdî tiştekî pir mezin e, ji bo çand û hunera kurdî tiştekî pir mezin e. Yanî ez dikarim bêjim ger ku ev festîval hebe, ger ku ev festîval bigome ve sed yanî cara sedemîn, cara du sedemîn ew ê çand û hunera kurdî ew ê her tim hebe. Ez wisa dikarim bêjim. Yani tiştekî xweş e. Ya rastî jî ez taze te. Yani ez jî piçkekî pir heyecan min re heye erê. Yê baş derbas dibe ama gerek ev şano be yani em bêjin etkinlikê vî vî awayî gerek daha zêdetir bin. Daha baştir çêdibe. Ez wisa dikim spas dikim. Spas xweş. Silav ez Welat. Ez di ser koma xwe Şanowanê li wan ji Wanê hatim û ez hez dikim wê bêjim bi rastî mîhrîcanekê pir berhem û xweş hatiye amadekirin. Şanoya ya navnetewî ya Amedê bi rastî jî gelekî têr û tûjî hatiye berhemdarî û em hez dikin ku her kesek beşdar bibe. Bi rastî jî têr û tujî ye. Ji bo hewalên amade kirî jî. Em sipasdar in. Her hebî. Spas. Xeyal û xeyal û hest û mebestê me ji xwe bi vî hawayî ye. Çima? Çimkî bi sala ye tiştek awa çênebiye. Ne ê ebrê, ê xwemalî ne jî awa navnetewî bi vê manê. Helbet ki kelecanê ji ji hefte heta heftê salî ya însan li benda rojê awan in. Ev tiştek gelek qedir qedir bilind e. Gelek gelek tiştek bile bilind e. Pêleke mezin ew ê li welatê me ev ev organîzasyon. Mala wan ava ku mala wan ava be ku ev organîzasyon çêkirine îcar ew ê hey ev ê fireh bibe, ew ê mezin bibe, ew ê çavlêkirin çêbibe. Keç û kurê me ê bi sebîtî minalî û ya jî ê pîremêrê wekî me ya jî ji me ewtir. Pîrejin û pîremêrî bi rastî ew motîvasyoneke gelek mezin wê çêbibe. Wala pir xweş e, yek kêfxweş dibê. Şanoya kurdî li ku dibînim? Helbet li cihekî xweş e lê karê xweştir bibê. Heke. Rexneyê te hene ez dizanim. Na ne ne rexne. Çawa wê xweştir bê? Heke zêdetir saziyên înîsiyatîfên serbixwe ava bibin û piştgirî bê dayîn ji wan e, ji wan re wê bêhtir bi qewet bê. Ne tenê ku saziyekî navendî hebê û her tişt li derdora wî bizîvirê ya jî bi qeweta wî bizîvirê. Saziyên piçûk û cuda û serbixwe ku karibin bi tena serê xwe biryarê bidin hem ji aliyê estetîkê ve hem ji aliyê naverokê ve wê baştir bê bi min.